Salnameya Pirelli li ser mirov û xwezayê disekine. Salnameya Pirelli ku li dinyayê navdar e û her sal bi dîmenên kesên navdar dixemile, îsal li ser mirov û xwezayê têkilî saz dike. Edîsyona 52yemîn a Salnameya Pirelli bi dirûşma Di sal hatiye amadekirin. Di navenda salnameyê de mirov û xweza heye. Li gel ax, hewa, agir û avê elementên enerjî, ener û ronahî bi karakteran hatine sembolkirin. Fotrafkêş û denhêrê ji Norwecê Solve Sundsbo foto kişandine. Karsaz û xwediyê Pirelli Marco Tronsetti Provera wisa gotiye. Salnameya 2026 an rihê demê nîşan dide û bi qasî peyama wê rêya veguherina hunerê jî. Bi vê salnameyê em girîngî didin berdewamî xweza û teknolojiyê. Salname ne tenê nîşaneya xweşikî, nasnameya takekesî, tiştên jiyînê û têkiliya li gel xwezayê derdixe pêş. Navên di salnameyê de ne tenê ciwan û fîgurên îdealîzekirî ne. Ê her yekî çîrokek wan, nasname û paşeroja wan a li gel xwezayê heye. Salname balê dikişîne ser vê.